Tora Sûriye mafê mirovan raportek dibin navê bombebaranekirina tund belav kir. Têde dibêje ji Temûza sala 2012 de rejima Esed 70,000 bermîlên teqîner li ser bajar û bajarokên cuda cuda yên Sûriye avêtiye. Li gorî raporta Tora Sûriye mafê mirovan bikarînana bermîlên teqîner ji aliyê rejima Esed ve yek ji şêweyên bêdengiya navdewletî derbarê miletê Sûriye yê ku tu şermezar kirin nemaye. Li gorî raporta Tora Sûriye mafê mirovan bikarînana bermîlên teqîner ji aliyê rejima Esed ve yek ji şêweyên bêdengiya navdewletî derbarê miletê Sûriye ku tu şermezar kirin nemaye û bikarînana bermîlên teqîner dijî sivîlan nameyeke ji bo civata Sûriye ku parastina sivîlan û biryarên navdewletî tenê ser qaxeza ne û nerastin. Raporta Tora Sûriye mafê mirovan dibêje ji Temûza sala 2012 de 78,334 bermîlên teqîner ji balafirên rejima Esed hatine avêtin. 10,763 kes di nava wan de 1,734 zarokin, 1,689 jin bûne qurbanî. Herwiha bermîlên teqîner 565 navendên sivîlî armanc kiriye. Ji wan jî 76 caran ser navendên tenduristî, 140 li ser dibistanan û 160 li mizgeftan û 5 li bazaran. Her li gorî wê raportê de hejmara zêde li parêzgeha Şamê û gundewarê wê ketine. Piştira li Helebê û piştira li Dereyê û sala ku herî zêde ya ku bermîlên teqîner lê hatine avêtin sala 2015 de ye. Ku derdora 17,318 bermîlê teqîner lê hatine avêtin.